Kesek piştî encamdana sê tawanan tête azadkirin û di niha jî de tawana xwe ya jimare çar tomar diket. Farûq Mîrza di gelkiça xwe axînkê li çarî vê mehê li mezreekê li Zaxo dibine mêvan. Paşan zêrevanê mezreê her du mêvanên xwe bi debancê dikujît û direvît. Domahî car tawanbar li xwaringeheka Duhokê tête desteserkirin. Dihî şev bi operasyoneka taybet û ya rêxistî hate kirin ku ev tawanbare li xwaringeheka Duhokê hate girtin. Hejiyebêjîn ku ev tawanbare yê bi çek bû, belê bi zîrekiya polîsê parêzgeha Duhokê û operasyon geleka rêxistî bû, bê ku ew hîç bergiriyekê Piştî bike bête kirin ji layê wî ve ev tawanbare hate girtin. Vekolîna destpêkê evî tawanbarî tawan tawana xwe kir ku evî hewlatî Farûqê kuştî digel kiça wî wek pêzanî vî destpêkî bi demancê hatine kuştin. Tawanbar Akinciyê Zaxo ye û xelkê Dûk e. Lêgerana berdewam e ser kiçê bes heta vê gavê nehatiye dîtin. Çunku ev kiçeya hatiye cihekî ew cihe lêgeriyan pê divêtin. Tawanbar Ba Dal Sîn pêştir jî kesek kuştiye û piştî sê salan hatiye azadkirin. El sala borî jî bi tometa revandina du kiçan hatibû desteserkirin. Ku di kamîrên çavdêriyê de derkevbû du zarokên kiç yên penaberên Rojava dibete ji derveyî bajêrî, belê ji ber nebûna belgeyên pêtivî hatibû azadkirin. Û ta niha jî ew du zaroket bêser û şîn in. Hevdem gefa kuştinê li kesekê dîtir jî kiribû. Rojnamevanek jî dibêjît erê çawa çêdibît tawanbarekê metirsîdarê bi vî rengî piştî van hemû tawanan bihête azadkirin. Zêdebûna rêjeyên kuştinê êk, sizayên kêm ên yasayî du, rolê serokê eşîret û eşîretgeriyê di van babetan de teqrîben eve eve ya bûye diyardeyeke berdewam. Kabirayek xelkekî bêguneh bikujî li ser cadê, du serek eşîre diçine destê ku du axir ka yasa, rolê te li kî ve ye? Dezgehên emnî li kî ve ne? Dima yek car xelkê hejar û kêm deramet û bê tawan bîte qurbanî yasayê û destê hûzgerî û eşayîrgeriyê jî we di vê vêrê de xelkî bawerê jî rolê yasayê û dezgehên emnî jî nayê te ve. Ji ber vê jî Hêvîdarên yanî Ewropê de vê nebêjne me bêjin wellahî tawanbar e bes piştî hatiye azadkirin tawaneka dî encam da. Kesekê ku çendîn tawan bi serêk encam dabin çawa tu azad kê û çek vê bîte. Farûq Mîrza temen 42 sal e û awareyê Şingal û Akinciyê Kempa Çemişko bû. Ed gel kiça xwe Axînkê ya temen şeş salî şilayê tawanbarekî ve têne kuştin. Ku pêşîne hebûn û hatibû azadkirin. Termê Farûqî di nav heman baxî de hatiye dîtin, lê ta dirustkirina vê raportê termê Axînkê diyar nîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.